Rûzû silav û hemiya. Ez geleka kêfxweş im ku ez li vê derê me û navê min Bêrîvan e û rastî ez geleka kêfxweş im ku satî me vê cimayê û rastî xelkekî li vê derê ku gelekî xweş e. Em xel hemî li vê derê bin, em hemî li vê derê amade bin ew serbilindiya me ye. Em li vê cimayê ez vê cimayê li hemî Êzidiya pîrozî dikim û ez li şehîdê li Êzidxanê jî hemiya pîrozî dikim. Rastî ev cimaye Gelek ya xweş e her sal lazim e xelkek dîm wiha bête vê derê û lazim e hemî hemî bibin êk û dî lazim e cimayê li vê derê gelek ya xweş bê. Êzidî hemî dîm bigine êk û destekî rastî gelek ya xweş e û ez gelek ya kê dilxweş im ku ez li vê derê amade bûyim cejneka ez vê cejnê li Êzidiya hemiyê pîrozî dikim û rastî Ez gelek ez yanî gelek ya keyfxweş im ku satî me vê derê û cimayeka xweş û cilkê lê zêdiya milabisê dê zêdiya hemî dîn bêne vê derê û cejn hemî dîn mî dixweşin heke heçê bête vê derê û cejnê biketin rastî bê Êzidî Êzidî rastî gelek gelek têne vê xwe cilkê spî dikin damûnerî tê dê zêdiya gelekê pîroz in. Tiştê lê zêdî hemî pîroz in. Hecê bête vê derê û destê xwe bikin hemî pîroz in û bêne vê derê û destê xwe bigine êk û du û û yanî yanî tu wê periyê hebînî ew gelek ya xwe ciwane hecê meselen di cihê dilxweşiyê bê hecê bête vê derê amade bibe. Îro cimaya Şerfedîn e, ez vê îdê li miletê Êzidî hemûyê pîrozî dikim û êsîrên me û şehîdê Til Îzzê. Piştî 11 sala ev zehmeta bi serê miletê Êzidî de hatiye, em hîç vê cimayê van xweşiya digêrin.